گوندê Goliya Jorîn gundekî biçûk e dûrî Goliya Jêrîn bê 1 kîlometre nêzîkî Çiyayê Hewar bi ser melbenda ya nahiya Racovê ye li devera Efrînê li bakurê Gund tê gundê Şêx Bilal û li başûrê wî gundê Berebend û li Rojhilat gundê Goliya Jêrîn û li Rojava Çiyatê û gundê Hemşelek û Derwîş Obesî ji 35 maliya xaniyan pêk tê. Gund ji 300 salî de heye, dibistanek seratî lê heye, gundî di çandiniya zeytûnan de kar dikin û xwedîkirina pez çi mîh çi bizin. Ev agahî ji pirtûka Çiyayê Kurmênc ya Diktor Mihemed Elî Ebdo û pirtûka Efrîn ya Ebdurrehman Mihemed spas ji wan re û ji Xedîca Mehmûd Hemûş re ya got ev agahî ji min re birêk kirin wekû hûn zanin Efrîn îro di bin dagîrkirina Tirkiyeyê de ye û kurtêlxwirên wê ji opozîsyona Sûrî. Ez bi dengê xwe dibêjim ev kurta vîdeo li ser Goliya Jorîn ez Elî Ebdullah Kolo spas ji we re.